Piştî girtina sînor ji aliyên Encûmana Gelê Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li gor biryara Tevdem li ser gotina Partiya Demokrat PYD ve ku Hevserokê Partiya PYD Salih Muslim Hikûmeta Herêma Kurdistanê nehiştiye derbasî herêmê bibe. Piştî gotina wî ya ku dibêje wê Serokatiya Herêma Kurdistanê bi edeb bike ji ber ku sînorê xwe naveke ji bo bazirganiyan ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re û biryar dan bi girtina sînor ji aliyên xwe ve û endamê Desteya Bilind derxistin û sînor spartina YPKê. Lê belê sînor ji aliyên qaçaxçiyê ve tê vekirin û her kesekî ku dixwaze herê Başûrê Kurdistanê ji 300 ta 350 dolarî ji wan dixwazin û wan derbasî Başûrê Kurdistanê dikin û şevê din dem hijmêr dihê êvarê grûpek ji 16 kesan ew derbasî Başûrê Kurdistanê dikirin û her yek ji wan 300 dolar dixwestin. Lê belê pasavanê xala sînorî li Başûrê Kurdistanê ew girtibûn. Bernama Ark çend ji wan mirovan dîtin û wiha ji Arkê re axivîn. Bi rastî em şevîdî hatin, em hatin ser sînorê ê qaçaxçî em derbas bikin. 300 dolar her kê ji me standin. Yê hineka zêde 300 dolarî ji me standin. Nizanim li hineka li alî dî wî derbas kirin yanî wî hacizê asayîşa wî ew bar tişteqlî em bi xwe me tiştek ku me pere nedane asayîşê. Yanî wî em derbas kirin me bi xwe tiştek nedîtiye ew em derbas kirin bi kelekê em derbas kirin alî dî em hatine vî alî pêşmerge em girtin. Rastî wa jî muameleta gelek xweş bû yanî îza em nekirin şîv dane me saeta we xweş yanî muameleta we gelekî xweş bû. Piştî wilo me anîne vê dê yê me her yê qaçaxçî baz da perê xwe standin û çû û peyra yanî ti daxwaziyê me nîn bes hema em hikûmeta herêmê me derbas kir Kurdistanê. Em hatine ber avê ewlî me got me derbasî vir bin hê ewilkî hê bi subeh bû yanî em hatin xortekî got ka hûn çi dikin vir me got me derbasî herêma Kurdistan bin got nahêlin sînor girtiye yanî sînor alî me ve girtiye niha çû berê vî alî girtî bû geh ew digirin geh ew divekin mişekele vîca li vî alîkî em got hûn ê pera bidin min min got 300 dolarî em tefqîn hûn ê bidin min ez ê derbasî vî alî kom li vî alî tombêlê vî wan ê we bibine kampê wilo got me got ê wilo bê baş e yanî em jî hatin ji xwe ji ber feqîriya xwe me em hatine vir em hatin derbasî avê kirin em gihane vir û hikûmetê em girtin û em birine cem xwe qedrê me girtin gelekî jî tu me xebereke nexweş jî negotine me bi rastî. Li ku dê bi debit rastî? Bi cim seytera avê. Wê dê sekinî bû. Bakir got heval min ê herna Kurdistanê me got em ê herin. Û me ne hidûd girtiye me got erê wela em jê hatin û me her ki 10,000 werqe da siyarê û em va hatin perê me yê siyarê jî çûn. Got xilas xema ê nexwin ez ê we bim. Me got ê çawa me bê got terîqeta min e û ez ê we bi nîzamê bim heta kampê. Ê me got wela wextê got me bê mala te ava. Got ma tu mutarî min got erê wela zarokê min pîreka me li wir in ez ê herim. Rabû piştî me pere dane wî nake û me avêtine vî alî avê wî lê de lê baza çû û em mane vî alî. Û em itmena dikin ji bo qenata we yanî em niçin nevegerin Sûrî. Yanî em herin Sûrî jî meîşetê tê de tune ye. Û zirûf nexweş e û ehlê me hemû li vê derê ne û me me bigihêne ehlê me mala we ava me negihênin jî bi saeta we xweş û rehmet lê we bê we. Wek tê nasîn, sînor hatiye girtin ji aliyê Partiya Demokratî PYD ve û bi taybet ji aliyê Tevdem ve. Lê belê rêya qaçaxçiyê nehatiye girtin. Ji sînorê navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê Cemîl Osê, Ark TV.